Can hema destpêkê de ez dixwazim biçekî te binasim bi temaşevanê me çend peyv behsa xwe bike û me behsa derbasî berhemên te bibin. Belê. Ez Cihan Yıldırım 1972'de bajarê Sêrtê navçeya Misir Cezatı Dînê Dibistana Seratî û Navîn li Misircê xwend. Dûre 1996 de zanîngeha Dicleyê beşa mamostetiyê zimanê Fransî qute kir. Nihal mamostetiyê berdewam min li Amedê me nav karê edebiyat û mamostetî hev re berdewam dikim. Baş e. Te çawa biryar da ku tu bi Kurdî binivîsînî servena te ya nivîskariyê dikarî biçekî behsa wî bikî ji me re gelo? Belê. Bi rastî nivîskariya min bi meraqa koçero dest pê kir. Ka nîşanî me de pirtûka wî. Belê. Niha. Lê çapa yekemîn bi Tirkî derketibû. Weşaxane Orient derketibû. Dûre ez fikirî min got gerek ev zimanê xwe binivîsînim û ji bo xizmeta edebiyata Kurdî. Yani ev efsaneyekî me koçero di edebiyata Kurdî de kesî nenivîsanibû. Ji bo wî em ketin vê xebatê salek du sal me lêkolîn kir serî. Dûre nivîs me dest pê kir hêdî werhasıl wisa. Koçero bi rastî êşa gelê Kurd e, trajîdê gelê Kurd e. Yani wê demê ber hêş dema lêkolînê de bûm. Ji xwe re wisa difikiriya min digot yani Mehmedê ziravê Çukurovayê hebe ême Kurda jî koçeroyê me heye. Her tim wisa difikirî. Werhasıl wê demê hêdî me wisa dest pê kir û koçero me ava kir. Çapa yekemîne ev Kurdî. Jeje lê bêje berqedam bine tune yani belkî dehbîstan mabin. Berê Êtirkî du çap bû. Weşaxane Orient dûrê jî dîsa Weşaxane Kurd ji Avayê hatibû weşandin. Yani meraqa koçero min dest edebiyatê kir. Wê rojê ve ew ji zangeyê de min dest pê kir. Heta niha berdewam. Baş e. Piştî koçero çi berhemên te hatin çap kirin? Belê yani çîrok hatin ew Tirkî hatibû çap kirin belê. Dûre nîvê şevê û Tirkî ev demekî xelat salmış şaredeye bajarê mezin alî lêkolînê arşîvê ve. Dûre fîtnevîzyon hebû. Dûre dîsa romana me nalebar hebû. Altan hızlı gidenler Tirkî ev jî lêkolînek e. Cirm hêş nû derketiye. Lê koçero ji bo min pir giring e. Çünkü vejeyê min pê dest pê kir û hêş belge fîlma wî jî me kişand. Ji alî Stêrk TV de Stêrk TV de jî hate weşandin. Ji bo min pirtûka min a giring û ev e. Yani tev jî mühim in. Giringin lê min koçero dest pê kir, meraqa wî dest pê kir. Wisa. Baş e. Berhema te ya dawî cirme navê wê. Biçekî jî behsa cirmê bike. Cirmek naverok çi tê de heye? Yani çi xebat e? belê demek ki em civînek hebû wek hevala nivîskar hebûn, zimazan hebûn. Her tim em ez jî nifşê demê notî me jî. Werhasıl qarş edebiyatê hat siyasetê, ji wê derê hat sporê hevalek ji pirsî got mamoste te pirtûk cûr be cûr pirtûk nivîsandiye û tu devamlî qala demê notî dikî pirtûka te ya demê notî tune. Çima tu hiç nanivîsînî? Bi rastî wê demê min jî ez fikirîm yani belkî çend me caran wisa difikirîm got yani çima ez nenivîsan? Werhasıl çîrokek hebû yani çîrokeka demê notî em jiyabûn. Wê çîrokê min dest pê kir û navê wî jî Cirm Jejê derket. Cirm. Ew jî wek romançeyek e yani pir ne stûre. Nêzîkî heştê rûpele. Cirm bi rastî tu zanî yani peyvekî ne heremî aslında. Yani çar perçe Kurdistan jî vî peyvî zan ez bawerim. Cirm çawa bêjim Tirkî hani dibêjin bedel. Yani
ev cirmavi cirmavi ev qase yani ev dibeş ali aboriyet be maddi jî dibe car caran dibe mirin jî dibe wisa yani çîrokavi bi kurtî ez bêjim çîrokavi demê notî dest pê dike çîrokeke wê derke dest pê dike demê notî wek tê zanîn şerê qirêj wan meha wan salê xirab bûn werhasıl çîrokavi ye yani demê notî ye. باشه ته پچک جی بسا نالبری و برهمین خوی دیجی پچک نوارو کویش مرا بحث Evet, کی باش karım hediye bejim. Nalebar ki romana, nalebar karakteri hem navi romaniye hem ki ana karakter hem bejim karakteri lehengi romaniye. Brasti romana jineye. Romana jineyi muro binifsine pırzora. Yani edebiyata dünyayı da yutumuru demek kutule deneri tinin minak hindikin yani anne karanina madem bovari usa yani çent hani edebiyata Türkiye de hindikin emarın edebiyata vejeya Kurdi de tule deneri burada jitinin yani mesela başur dara mesela pervişiyayı heye mamosteye dure meve Türkiye benüsan le pırzor yani dem lekolin dem havala xwe pîreka xwe fikriyan çünkü ez zilam bûm pirtûka jinê dinivîsand yani pir zor bû çîrokek min girtû dema ku ez mamostetî me pîranê li Amedê navçeya pîranê min dest pê kirbû wir çîrokek hebû ji wê nav jiyanê de derket aslında çîrok wê girt dûre temamî bêjin sedî heftê heştê tev bû yani qırbû xora meçekir wisa ev romaneka wisa Niye şive Türkiye lekolin bu şarederiya bajarê mezin evî xelatistan bu ev devê demê bi sî heb nezîkê sî dosya hebûn ev û baxçeyên zarokan hebû yani mamoste aram gernas ewan herdû xelatistan alî lekolînê ve xelatistan bu fitnevizyon jî çîrokin ev jî çîrok û fitnevizyon jî çîrok e ji navê xwe fitnevizyon jî navê pirtûkê şîrokek ye distîne ev jî deh duwazdeh çîrokin dûre mesela Tirkî me bînisan diye ev jî lêkolîne atan hızlı gidinler ev jî ji demê notî û 1905 hetekî 1907 em bêjin wê demê eşqiya hebûn herêmê de lêkolîna wan e serwan ya di nav de dîsa koçero jî heye lê ev koçero roman e ev lêkolîn e çünkü lêkolîn em nikarin pê bilêzin goriya belgaya ye berê ev pirtûk çîroka vê pirtûkê jî hebû ev pirtûk dema rehmetî mamosteyê me Qedrî Yıldırım me hevra zimanperver nokta com zimanperver koma zimanperver me ava kir ev jî endamê me bû ji bona lîsansa bilind em ê çobana Artuqlî ev ji bona teza me bû werhasıl enek tiştê nexweş çêbûn pir dûre vefat kir me dev jê barda ve şengerê gobîne were me çap kirin ev jî wisa çêbû navê jî me danî bû attan hızlı gidenler werhasıl wisa hebek du pirtûkê me dî jî hebûn ew nenha nelvê derkene çapa wan qediya ye yani werhasıl demin peş na tiştekî nû heye gelo niha bi rastî cirm beriya salekî qediya bû em par weşan da dem niha dîsa fuara Mezopotamya fuara Pirtûka Amedê telaq kirin dûre jî iptal bû werhasıl em û weşeger em hev rol em sekinan din me got bila salek hatî bimîne vê salê de em çi dikin vê salê de jî niha xebatek destê me de heye em hêrî ji xwe em dişxulin yani dîsa ser romaneke dişxulin werhasıl kambirin yani roman em jî ser çavê du heb rojnamegera dest pê dike tiştekî wisa balkê şekan binên rê çavçê me bila bixêr be yani em ê bendê bin mala te ava be sağ ol spas dike serçavên me serserê